کوردستانی هێژە هەزر بکەن لە وڵاتێکی ئەوروپا کۆنسەرتێکی هۆنەرمەندێکی فلستینی دێتە بڕێوە برن و دوێ کۆنسەرتێدا ژی بە هەزاران فلستینی تێدا ئامادە بوونە ji ber ku Filistînî Erebin helbet bixêr hatin bi zimanê Erebî têkirin û pişt re jî zimanê Hibranî ku zimanê cihûyan e zimanê fermiyê dewleta İsraîlê ye bixêr hatin têkirin bi hizra we di wê rewşê de dê bersiva Filistîniyan çi be dê reaksiyona Filistîniyan çi be bila bersiv ji bo we be ez ê vegerme ser mijara xwe Kurdistaniyan beriya demekê min û çend hevalên xwe beşdarî kiribû di konserta Mem Ararat da li Kopenhagenê. Konser jî bi her sê zaravayên Kurdî, Kirmancî, Soranî û Dimilkî bi şêwazekî gelek rekûpêk û pêşkeftî hate destpêkirin. Bi rastî em hemû gelek şanas û bextewar bûn. Hevala li kêleka min jî got veman niha dê Tirkî jî bête gotin. براستی جی از کنیام مگو دیاره تنی حنکاب مدگه کمن هرز بگه براستی جی پاش چند شرکیان بخیر هاتن بزمان ترکی جی هاته کرن ادی او چاواره کرنا دو سیمهان جبوه کنسرته او بختواری او دلخوشی و او کلجانی ادی بی یکسر همو وندابو دلیم بلس لیده دا دست من لرزیان و هستش چاوه مباریان مش خواره گود باشه چما دویل کولانن Kopenhagenê û di konserta Mem Ararat jî de ez bê me neşar kirin ku guhdariya zimanê dagîrkeran, zimanê komkuş û tecawuzkarê welatê xwe guhdar bikim. Di wê konsertê de bi rastî bi hîç şêwazekî êdî stranên Mem Ararat nêzî hesên min nebûn. Hevalên me û dibe hinekî din jî di wê konsertê de nerazî bûn nîşan dan. Mem Ararat got ku ev bixêratna bi zimanê Tirkî ji bo wan kesa ye yên ku Kurdî nizanin. A yekem ji xwe em ji bo konserta Kurdî, ji bo stranê Kurdî û ji bo hunermendekî Kurd em wê derê amade bûne. A duyem ew kesên ku hevokek yan ji bixêrhatna zimanê Kurdî têne gihin ew dê çawa du demjimêrên stranên te guhdar bikin û tê bigihin. Lê ew ne kêşa me ye. A sêyem çima tenê bi zimanê Tirkî lê ne bi zimanê Erebî, Farsî, İngilîzî yan jî Danîmarkî. Bi rastî jî armanca te vê xerhatna zimanê Tirkî çi ye Mem Ararat? Tu xwe wekê hunermendekî Tirkiyeyê dibînî yan jî tu zaravayên Kurdî wek beşekî zimanê Tirkî dibînî yan jî bi rastî jî tu zimanê Tirkî wekê beşek ji xwe dibînî.